بەڵێ لە کاتی پرۆپاگەندی هەڵبژاردنەکاندا زۆر بابەت دەستا و دەستیان پێ دەکرێت قسە و باسی زۆریان لەسەر دەکرێت بۆ ئەمە ئێمە لە ستودیۆی کوردستان 24 لە ئەنقەرە میێوانمان دەبن ڕۆژانە بۆ ئەوەی لەمان بپرسین ڕەوشەکە چۆنە لە ئێلە هەوا زیڤەر ئۆزدەمیر کام ئەندامی پەرلەمانی تورکیایە لە ئێلە لە پەرلەمانی تورکیاش ئەندامە و هەروها لە سەرلیستی ئاک پارتی ئەندامە ئێستا ئەم بەڕێی سکایپەوە لەوان وەردەگرم بزانم بۆ چوونی دەربارەی هەڵبژاردنەکان چییە. بڕێز زیڤەر ئێوارەتە باش بێ ئەستێم جەمتە ینی لوانێ لە باتمانێ لە ناوچەیەندن لێ هەرێمێ تەواهیت و دگەڕی نەرینێن بشتی دەربارەی هەڵبژاردنێ دەربارەی بانگەشای هەڵبژاردنێ چ نەگەلو بله یا هەڵبژاردنێ ینی نیرتنا مەدا یا راستی لە هەرەمێ 2018 هەڵبژاردنا هەرەمێ چ بە ئانها تشبەوێ وەک وێ ینی hem هەڵبژاردنێ hem dengê goj AK Partiyê were hem jî dengê goj keskê çap re here wek got 2018 de duê dengê de heye yani. Bale. Dizanin ku parta çapa kes ku HDP jî li gel wê yanî ew hevpeymaniye bigiştî hevpeymaniyeke du azadî zelal kirin ku ew ê dengê xwe bidin kandîdê hevpeymaniya milet yanî Kemal Kılıçdaroğlu. Ev yek wê çawa bandorê bike nerînawe li ser vê yekê çi ye gelo? Ya rastî ji bo hilbijartina Serokkomartiyê de 2018 de wê dengê birê Serokkomar Recep Tayyip Erdoğan wek wê daha ziyadtir xuya bike. Çünkü gelê me yê heremê ya rastî di dîrokê de rola CHP hê jî ji bîr nekiriye. Di mijiyê dîroka îsanê heremê de ew dema û CHP û nertina wê û heremê û Kurda da hê jî di mijiyê îsana de cî girtiye. Yani belkî îsanê me û heremê de ji emrekî biçûktir belkî wat tiştê dîrokê de zav nadin berçavê xwe bes yê got ji emrekî wesa Mesir jî ew îsanê got duê dîrokê de ew dîtina got tiştê got hatiye serê wan hatiye pêşiya wan yê got dîtina ew ya ji bîr nekirin ew tîne ziman jî gelek însan jî belê dibêjî kemê bidine partiya keskê çap ez yê Kılıçdaroğlu destê min naçê ku ez bidim CHP ez ê bidim AK Parti an jî ez dengê xwe nabîjim dibêje yani duê evkê de nertineke wilo heye di herêmê de ji bo wilo belê wê hinek lê got dengê xwe didine partiya keskê çap yani HDP wê bidin Kılıçdaroğlu bes sadî sad tu kes nikare wî dengî tevî bide Kılıçdaroğlu di herêmê de ev ji bo herêmê min ev e yani. Belê dema ku dengê xwe bidin yanî de salata niha dengê xwe bidin AK Parti hevpeymaniya komar çima deng bidin yani ez dikarim wê li ser wê yekê nerîna te bigirim yani çi garantiya çi projeyên desthilatê heye yani ji zardevê te vê nerînê bistînin. Belê yani ji bo AK Parti ya rastî 21 sal 22 sala AK Parti de û nertina wê û heremê siyaseta wê û heremê êgo siyaseta xizmetê got kirina yê got xizmeta işte re bêjim ji bo mafê mirova işte re bêjim mafê heremê jî gava got tevî bide berçav yani anha gava got yek mesela parlamenterekî AK Partiye û îsanekî heremê Kurd got ez tînime ziman hinek kêmayê me ê AK Partiye hene ev 2016 û wirdetir de yani ji mesela vê FETÖ'yê de jê wirdetir biçek de siyaseta me AK Parti ya Türkiye ya heremê biçek hate guhertin ama ew gavlê got de serî de 2002 heta 2016 hatiye avîtin AK Parti yuva gavla de xwedî dertê şu vaxtî gava got tê ziman birê Serokkomar Recep Tayyip Erdoğan tîne ziman ew tiştê got kirine işte re bêjim tiştê got hem ji bo mafê mirova hem ji bo xizmetê hem ji bo pêşteçûna heremê hem yani ji bo her tiştî vana dîsta xwedî dertê ji va meselana ama yê CHP yek birêz Kılıçdaroğlu
جبو إنساني هرمي وكريك نويا أبريا نو ده ويتشيكوا عجب باش يعني أبريا قالك بس كريك أنا دبنا Ez gotineke Kılıçdaroğlu bêjim. Dizanî ku di salê notan de dema serdema Turgut Özal yani hinekî hêsenkarî li hember zimanê Kurdî mafên gelan wa hatin vekirin li Tirkiye lê kandîd namzetê hevpeymaniya millet dibêje ez pirsa Kurd dibim çerçeveyeka yasayî dibim parlamentoyê ya li hember vê yekê AKP çi heye yan jî gotina Kılıçdaroğlu garantiye gelo. Kek Cotyan hemen ezviya yeki Kürt yeki dve dema çareseriye de yego 10,000 işte becim hafta hatta da 10,000 da sezda da ev demago paşerojago AK Parti'ye demeşan jibo ve preskereke çareser bika dve demede ez endameki ve komisyonu bu miye parlamentoya da aynı ev Kılıçdaroğlu Brez Kılıçdaroğlu o anha gelek mesela siyasetmenleri havalivi yego pera anha de peşkeşi dikşinin avji disa parlamenter du lu parlamentoyu bun. Ev demede düej bu çareseriye de Kılıçdaroğlu havali Kılıçdaroğlu parlamentoyu da acaba çi gavın avitin çi ahırtın kirin çi haberdan kirin bu anha Kılıçdaroğlu düeje kezi tavuttaki uluk. Ya zav ne dura? Yani diyor ki kele kineza. Aha biçeki hemen de Google'da eştere becim benvisin ve dama çareseriye de acep CHP Kılıçdaroğlu eştere becim havalivi henek parlamenterime herem edeceğine. Avana acaba veroji çikotuna çi akıftına herkes de yoka geldi ya. Yani Berçave geldi ya belki. Rasta tabii. Bir şekilde çıkarantiyor bir de Kılıçdaroğlu. Acaba sıvı yeki go Kılıçdaroğlu talimat dahi go beje İroç'ta parlamentoyu da Azebinin parlamentoyu bana ve perskireke parlamentoyu da çağrısı acaba ve ki çıkarantiya Brez Kılıçdaroğlu. Efyek rasta lehemberi ve keki ziver. Dixwazim ve ki jipriz bikim. Yani ciye sekneye AK Parti seri de ciğer doğan carna dibêjin ku keşeya Kürt li Türkiye tune yani pirani çareser bûye. Tu vê yekê çawa dibînî yani keşeya Kürt bi pirani çareser bûye yan gavên baş hatin avêtin? Ez vê dibêjim yani gelek gavê baş hatin avîtin. Va gavla da jî gelek em gelê hem Kürt hem jî gelê heremê Türkiye tevî jî em wan da xwedî derin. Em wana xwedî derin dijî tiştekê mayî jî gerek em tamam bikin berdewam bikin vê meselê de. Ve meselede belê daha fazla hatta İro Komaru AK Parti demek ki işte becim ne normal yani ne diyor ki ne vaktaki ne normalde olağanüstü şey bu işte becim ev darba FETÖ çebun dünya kodu insan işte becim polis leşker velhasılı ye siyasetmendar ye dade adalet de her gelek insan ve mesele de Türkiye'de meşguliyete gelek mazın evkir. Yani en püskireka mazın şu bu mesela ki FETÖ o hatta peşe Türkiye'de. Malum diyor evkide. Kemayı hana götürmek pürse bence ki evet işte diyor gerek bekirim beni gavuna diyor gerek bir abi. Ama bir gerek bir ne ki AK Parti sadece ve meseleyi bu çaresel bir an hacisi AK Parti garipka. Benere mesela HDP'de eğer bu HDP bir dönemde demede bir çeşit samimi hareket kır buna. Ve siyasete koy nefsi ya siyasete gel mafi gel feşya siyasete koy nefsi de bir çeşit bu kurtuk bir gırtana ve gele gavdaki daha çetirçe buna o püskürek ve gele çareser buna ki. Ben kemayena ev kemayı kanun dine zaman dava AK Parti'de es parlamenter hekim her daim ve demedeci em de dinaba partiya xwe civîlê xwe dijî bana tînesma. Tamam ez cardin ke cenabê te kesekin ku li parlamentoya cih girtine û di siyaseta vîyolayetî de jî şehrerzan e. We dîtin jî ku bandora dengên Kurdan de helbijartinên bajêrvaniyan de karîgeriyekî mezin hebû. Niha jî di ankêtan de di rapirsiyan de karîgeriya wan xweya dibe yanî kêm nazor xweya dibe. Hûn karîgeriya dengên Kurdan çawa dibînin? Yani bu Kurd bune denge ku hevkeşeya siyasi yekalî bikin li Türkiye. Ez benê Türkiye'de siyaseta Türkiye'de tık kavim seri xwe tenê
nabe yek vek rengekî. Çawa di Türkiye'de işte bizim Türkçe, Çerkezci, Anji Lazcı, Anji va kavmedici, Arapçı, çawa dibin hizbekê de, dibin işte bizim dîtinekê de, dibin fikrekê de, dibin ramanekê de bes de tevvek hevdibin ne mümkün. Yani eviyat dünyayı da siyasete dünyayı tabi demokrasiya da demokrasi dünyayı tabi de devlete da eviya her yeki çaplı hebin ye muhafazakar cevabın ye liberal cevabın ye işte bizim ye jibo işte bizim deru doğru hebin yani gele insan tabi ama ya mesela ya mühim evet bir rengi ya mühim siyasette de demokrasiyede insanıma jibo Almanca ki gabagöve Almancacı işte bizim bir çaresel buna ve tabii bir de peşya gelci ve destek edin böyle eviyat desteği mühim. Adı harem edici siyasette de harem eder ne iroftane siyasette Türkiye'de roleki giringaya her daimdi harama siyasette haremi Türkiye'de gelek baş demimin kurtmaylı bu kurtazisi bersivay psiyarej dixwazim yani politikayın da salatin le heremi hebun minake ki berçaf hay yani danina qayuman ve ma bahs le karigeriya dengin kurdan kir ef siyasetin da salatin le heremi karigeriye dike ku deng jardin deng bidin hef peymaniya komariyan jina eğer bu kurtasi ev boçune tevbestina بله ام مثلا قايمة Türkiye'de fazla kanaat yana zaman o kayıçene buna. Bes ama evya rastı ki Türkiye'de yani demede hatta gohnek çek destevan da bin tehdit bin siyasetira Türkiye'de maalesef deva kanun edici cine hani deva kanun edici ve görev tüket. Ya mühim evet yani siyaset edike gerek peşi yekemin kavat ecikeli xopstina. Bedenge geli xwa u talim gelek başa nastina. Barış kiza hizbe fark nake. Peyama geşt Barış Ziver Özdemir Juane endamı parlamentoya Türkiye لسر lista AK Parti gelek spas kutu li gelme bu. Bes az xwazim bu eşteki rast bikim seri yekemin seri de cihani zaman anha ezne endamın bes ama parlamenteri batmanım anha cilvane cibo helbicartine kabatek civine kaba ezbe olu bedelema libercima slavu reze xwa civar evci tamaşavani var. Tamam slav rezin mecbu tejihene dest xoş.